دمایم لباجار İzmir'e li kolanên semta basmaneya ku ji bo dê hezaran penaber û koçberan bûye stargeh digerin. Rastê malbatek Efrînî tên. Malbata Efrînî ev neh salin ji ber şerê navxwîyê Sûriyê. Ji gundê Omera ya bi ser navçeya Şerra ya Efrînê koçê bajarê İzmir'e kirine. Malbata Lokman û Rojbîn Welû xwedî dikuru dikeçin. Ew neh salin ku li vê xaniyê yek ode û yek salonî da dijîn. Ji ber ku du zarokên malbatê Mihemedê 11 salî û Eliyê 21 salî nexweşin û xwedî pêdivîstiyên taybetin. Malbata hêjar bi zehmetî debara xwe dikin. û niha ew li benda alîkariya xêrxwazanin. Tamam, 4 zarok min hene. Du keçik û du kurik. Kurik her dine saxine. Muhammed 2 sal dare zêl eğitîmê. Bi xwe 7 sal ne dare mektebê. Hema 7 sala tişt ew nekir. Serniva ew wê çêkin wereqê wê derê wê. Mudîr gûyî ben îzel eğitîm. Merabî jera rapor çêkir derkir. Ji wan raporê me nedan me gu Sûriyeliya re natê der. Nedan me özel eğitîm jera derket. İmkanın se me re yardımiyê bikin ji bo Muhammed yani. Avaya 15 salî. Xwendekara dibistana navîne û di karûbarê malê da alîkariyê de dayika xwe. Xewn û xeyala ava ev e ku dema mezin bû bibe parêzer. Da ku penaber û kesên bindest biparêze. Navê me Ava ye, ez 5 salî me ji Efrînê me. Edem hefte. Ji bo em xwe biparêzin ez dixwazim bibim avokat. Li bajarê İzmirê derdora 25,000 penaber hene. û piraniya wan li semta basmaneya ser bi navçeya Konakêva di şert û mercên xirab de dijîn. Ji bo penaberan bi dehansazî û komeleyên alîkarî û piştevaniyê hene. Din, dil, ırk. Em li vir bê ecdahî bêxin navbera ol, mezheb, nethe û nêrînan alîkariyê didin xelkê penaber û belengaz. Em zivistanê şorbe belav dikin. Wekî di navrûjê em xwarina bi goşt çê dikin û belav dikin. Her wiha em ji bo xwendekarên malbatên feqîr burs jî peyda dikin. Ji ber ku welatên Ewropayê bi hinceta peymana paşvevegerandina penaberan, penaberên ji ser Tirkiye berê xwe din Ewropayê ra deriyên xwe girtiye. Beşekî penaber hew didin biriyên qaçaxî berê xwe bidin Ewropayê. Perê me tinem qaçaxî herin. Ev 7 salê mem li vê derê ne. Em gelkî perîşan bûn, îş tune, kirêbihayê, qîmetê me tune, yani gelekî zor e. Valla kişi otele dadım benim. Kişi dixwazin kerin Avrupa, Yunanistan'da Almanya ama bigeri yani. La kaçakçı pırın. Yani tiki bigeri kişi kaçakçı ne? Kişi de giren dibin. Yani hem ne zanki ki artık. Ev der taxa basmaneyê ku li İzmirê ji bo hemû penaber û koçberan bûye navendeke sereke ev sûk jî wek sûka Sûriyeyan tê binavkirin. Koçberên ku biriyên qaçaxî dixwazin biçin Ewropa li vê derê bi qaçaxçiyan ra li hev dikin û ji navçeyên Dikilî û Çeşmeyê li ser behra Egeyê bi beleman berê xwe didin aliyê Yunan. Ömer Sönmez, Rudaw, İzmir.